Silav û rêz hevalên hêja. Îro em dixwazin hindikê Leonardo da Vinci nas kin. Tewavên tiştê vê klîpê de têne gotin ji sayt û kitêbên cor be cor hatine komkirinê. Kanalê subscribe kin, vîdeoyê like kin û hevalê xwe re parve kin. Ew hind dibe piştîwanîkirina we ji me. Spas û rêz bo we. Leonardo da Vinci kesek e ku bi resm kêşanê xwe navdar e li cîhanê. Lê hindik tişt ji aliyê kesayetiya wî heye ku kêm bas dikin û kêm kes jî dizanin. Berhemê ewî xulqandinî ji aliyê endazyarî û piraniyê de hind deqîq in ku mirov bawer nakin ewî bi tenê ewane xulqandin. Ew berhemê vî salanik e ku rênîşan derê rêrewê wî ne. Aya kes yê piştgiriya bawra wî bike? Da Vinci 15 Aprîla 1452 li Îtalyayê hatiye cîhanê. Ew kesek bû ku her karek yan hunerek ji destê wî dihat. Li neqaşîkêşanê heta çêkirina hêkela ji hesabê heta xulqandina hindek tişta ku serdema ew tê de navê wan berhema jî nebû, ewane hemû karê wî bûn. Piraniya zanayên cîhanê ewî bîna yekim zêdezanê cîhanê Naw dibin û hindik jî dibêjin ewî hatûbatê ecêb li gel kesanê derveyî cîhanê hebûne. Da Vinci yekemîn nexşê topa şer, tank, firoke, miselsela sivik, rêla qetarê û çendîn sîlahê din yê ecêb kêşabûn. Ji vê navbeynê de demjimêrek ku bi navê Demjimêra Da Vinci tê naskirin û berhemke deqîq û ecêb e û dibe em bêjin çêkirina tewavê demjimêrê zandan ji vê îlham wergirtine. Tewavê nivîsarê vî corekê hatine nivîsîn ku heta nedanê ne ber neynûkê nayne xwendin. Yanî hemû terse nivîsandine ku xwe zêdetir kes nikare bixwîne. Leonardo ji aliyê kêşana anatomiya leşê însan de jî zanake tewaw bû û çendîn neqaşiyê anatomiyê bi hûrî kêşane. Bi navdengtirîn neqaşiyê vî Mona Lîza, şîwa dawiya Îsayê Mesîh, Tethîra Mesîh û Yehyayê Tamîdker e. Da Vinci li jiyana xwe de gelek şahkarê ecêb xulqandin. Leonardo jiyana xwe de karê ecêb jî kirine ku yek ji wan aşiqê kêşana nexşê sîlahê kuştina bi kom bûye û piraniya nexşê kêşanî sîlahê şer bûne. Her çend guman tê kirin ser ayîna Mesîh bûye lê wisa xuya dike ku ayîn û bawera wî xwe çêkirî û xeyrî mesîhî bûye. Li hindik nivîsarê wî de bêxwedêbûn tê xuya. Da Vinci ji rîsala xwe de îşare bi xwedêbûna kesanê derveyî cîhan û zewiyê dike. Neqaşiyê Da Vinci salanek e ku zana xwe mijûl kirine. Mona Lîza 200 sal e bin lêkolîneweyê de ye û rengê hindê dide gelek tiştê dijî tê de ne. Ew neqaşiya sala 2006 û 2011 bi lêzerê lêkolîn lê hate kirin û hate xuyakirin ew xanima destpêkê neqaşiya wê bi rûtî hatiye kêşanê û. Piştî hingê carke din pê cilika ser de hatiye kêşan û sebeba zerdekeniya ecêba Mona Lîzayê jî ber vê ye. Ew zerdekeniya bi ronahiyê corbecor diguhere û her wek hûn dibînin li wan wênane de. Her çend zana dibêjin hêj gelek tiştê din yê weşartî ser vê neqaşiyê hene. Neqaşiya din şîwa dawiyê ya Îsa Mesîh e ku li ser dîwarê kinîseyekê ji sê sala kêşana wê ber xwe da. Ew neqaşiya jî li gel ewî dîwarê hate rakirin û birin. Şîwa dawiyê ecêbtirîn neqaşiya Davînçî ye û heta vê dawiyê 20 neqaşiyê nexuya nav wê de hatine peydakirin. Tewavên nivîsar û kitêbê Davînçî dibe beramberî neynûkê de bêne xandin. Ji ber tersenivîsandina Davînçî. Ji kitêbke wî de nêzîk 20 perra hemû pê ramzê hatine nivîsînê û heta wê demê kesê çi lê nezaniye. Da Vînçî yekem kes bû ku temenê darê bi xetê nav darê de zanî û bo zanayan aşkera kir. Bi zanîna hûr ya leşê însan guman tê kirinê, Da Vînçî dûr çavê kinîsê leşê însana hilişkewtibe û ber hindê zêde anatomiya leşê însana zaniye. Zêde kesan jî bawera wan heye ku Da Vînçî ji gel kes yan kesanek xeyrî însan ku zanista wan bêhed bûye têkelî hebûye. Leonardo ji tewawê jiyana xwe de agadarî teknîka nivîsîna neynûkê hebûye û bi kar aniye. Ji wir pirsyar çêdibe ku madam tewawê nivîsînê vî bi teknîka neynûkê ne, ma nabe neqaşiyê xwe de jî ew teknîka bi kar anîbe û hindik peyam tê de weşartibin ku tinê bi neynûkê aşkere bibin. Ez bal xwe dibêjim dibe em vê hindê biceribînin ku bizanin ka nê tiştke wisa hebûye tê de yan nebûye. Em ê hindik neqaşiyê wî danêne ber neynûkê ka nê yê tiştek tê de xuya ke xuya nake em xwe re bizanin. Kurdistaniyên hêja hêvîdar im ew vîdyoya we keyf pê hatibe. Hevalên hêja bo piştgiriya me bê zehmet vîdyoyê subscribe û like kin û bo hevalê xwe share û parve kin ku em jî bikarin vîdyoya bo we çêkin. Spas û rêz bo we hemûyan.